Ji xwe yanî di bingehê de û heger em bixwazin wateya pirsê zeft bikin û bikaribin bersiveke em bibêjin bi kêmanî aqilane pêşkêşî pirsê bikin, ew ê ku li Rojava wext pir bi lez derbas dibe. Çimkî em ji gelek tişta bêpar mane. Ji ber wê jî ew bêparbûna han wisa dike wek guşarekê, wek fişarekê wisa durist dike ku êdî divê em pê re bigihên. Pê re bigihiştin jî di çarçeweya birîna mezin a rih e, a xewnê ye, a ziman e. Pirsên afirandin û dahênan û hewldana vekirina asoyên nû li pêşberî xeyala Kurd a ku zuha bûye, a ku hatiye çewisandin. Di wê çarçeweyê de wek ku çawa dem bi lez diherike, her wisa temenê insana jî pê re diherike. Di wê kêlîkê bi xwe de tu çawa dikare zeft bike û tu bikaribe wateyekê pêşkêşî vê kêlîkê bi xwe bike, pêşkêşkirina wateyê jî di çarçeweya îbdaeke xweşik, afirandinake xweşik, tekste xweşik, çalakiyeke xweşik, tabloyeke xweşik, straneke xweşik. Di wê çarçeweyê de pêwist e em em giş li vê rojavayê tev bigerin ku em bikaribin di warê huner û afirandin û dahînanê de tabloyeke pir xweşik dirust bikin ku hêjayî me be, êşa me be, rihê me be, qurbaniyê me bin û hêjayî parastina destkeftiyên Rojavayê ya ku bi xwîna mezin hatine destxistin. Niha em li hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ne, navenda Hererekê ye li vê derê, karekî pir baş û bedew dibe, balkêş e jî. Li nas dikin ku Ehmed Huseynî li vir kar dike, wek karmend li vir kar dike, roj mev tê xuyanîkirin û hûn karekî ne ku take kes pê radibe, karekî civakî giştî yanî hûn pê radibin. Ji derê niha me dixwest em nas bikin çi çalakî li vir çêdibin, çi projeyê we hene di rojê bê de. Ji xwe Sefqan yanî hinek tişt hene car caran yanî em bibêjin di çarçeweya ûjdan û exlaq û rihê insana de dikare cihê pirsê bin ka gelo ev çi dike çi nake. Ji roja ez hatim Rojava û heta vê kêlîkê Maaşekî min î Swêdê heye. Karê min li vir karekî xwebexş e. Teban gişt dizanin û endamên Hererekê dizanin û ê navenda Hererekê jî dizanin. Lê bi nisbetî min ji bo ku ez bikaribim maneyekê bidim hebûna xwe ya Rojava, kêlîk li pey kêlîkê em bikaribin xwe wek rewşenbîr, wek hişmendî, wek Gotar û xîtabeke hevdûgirtî bikaribin xwe biçesibîn, bikan bîr û boçûnê xwe berfireh bikin û bikaribin hinekî ji wê ez eziya xwe bi şûn de bixînin û bikaribin çandeke gelemper. Çimkî ez dê vê jî bibêjim, çanda neteweyekê ne şexsek dikare çêbike, ne saziyek dikare çêbike, ne rêxistinek dikare çêbibe, çand serencama hişmendî û afirandineke Yanî em bi erebî bêjin cemaî û gelemper û pir jimar e. Ji sersala 2019 û hetanî meha dehê ya 2020 80 çalakî me li dar xistiye. 80 çalakî bi belge, bi sûret û bi fêsbûk û twîtera xwe. Cureyê wan çi ne mamoste? Yanî di nav wan de, yanî ev serê du sala em nesekinîne. Yanî heftane çalakî li vê navendê hebû. Ji derveyî wê me di mehrecanên pir berfireh yanî mehrecana a îsal a 2020 130 însan beşdar bûne. Bi helbestên xwe û şêwekariya xwe û çîrokên xwe û panel û simîner û em bêjin sînema û fîlmên xwe. 130 însan di mehrecanekê de ku em bibêjin bi nisbetî me em bi xwe jî yanî wek sazî yanî ne saziyeke a rêvebiriyê ne ku em bêjin hindek tişt yanî saziya civaka sivîl e. Ez çawa dikarim di nav wê gelemperiyê de, wê pirjimarê de bihelim û bikaribim beşdarî nîgarkirina dîmenê bibim, ne ji bo xwe, ji bo yî serencama dawî ya rihê min û trajîdya min û xewna min û birîna min û hesret û reşgirêdana dayîkan. Saet xweş.